Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena inneke entel alimul hakim. Gelî bira di heftiya çûyî de me behs kir انه pêxember aleyhi salatu vesselam bi çi karî rabû ji bo asêtengiya ku pêşiya wî dirust bû dema ku mujtemeyê komelgehê Medînê de ne misilman jî peyde bûn ke unsurê cihû bû. Pêxember aleyhi salatu vesselam ji bo wilo wethîqa Medînê çêkir deqena bibê weke sîstemek ku misilman û ne misilman li ser bimeşin. Û me hingî jî da xuya kirin bê çi ji misilmana tê xwestin û çi ji cihûa tê xwestin û çi ji her duwa tê xwestin pêk ve bi hev re. Weke ku her du zarwê zarwê û welatiyê Medîna Munewwer in. Welatiyê wî welatê nû ne, dewleta nû ne ya ku Pêxember aleyhî selatû weselam bi hatina xwe ew dewlet çêkir. Sualek gelek muhim me got, me pirs kir di taliya dersa me çûyî de. Ême misilman mane em ji xwe dibêjin em dê Qur'ana me pîroz ya ku ser Pêxember aleyhî selatû weselam daketiye û ji Xwedê Teala daketiye kitêbeke pîroz û muqeddes e. Cihê wê li cem me misilman e tiştek ser re nîne ji ber gotina Xwedê Teala ye. Gelo ev Qur'ana pîroz ku li cem me Ne bes e ku destûr bê ji bo heyata me û ji bo jiyana me. Jiyana me ku bi tenha bê yan ku jiyana me bi xelkê re bê. Jiyana me di malbata me de bê, di gerek û weke dibêje dibê tarika me de bê yan di bajarê me de bê yan di dewleta me de bê. Ne besî me ye gelo yan em hacetê xeyrî Qur'anê ne. Ku îro cemîê welatê dinyayê evane ser tiştekî nevê nake destûr e. Destûr. Destûr çi ye? Destûr weke wethîqekê ye, weke peymanekê ye, weke weke dibê kitêbekê ye. Tê de tên nivîsandin bi çi Ji hawliyatiya tê xwestin, çi ji welatiya, çi ji weke dibêje ji ji xelkê vî welatê hatê xwestin. Mafê wan çi ye? Mafê wan çi ye û wacîbatê li ser wan çi ye? Gelo Qur'ana pîroz nav me de ye. Me ne bes e. Me bi hacetê ku em her tişta binivîsînin deqena nav xwe de em bêjin bi eleqetê nav me de çawa bê? Yan Weke dibêje dibê Quran bes e, weke ku Xwedê Teala gotiye, weke Quranekî kitêbeke muqeddes. Karê Pêxember aleyhi salatu vesselam gelî bira di wethîqa Medîneyê de nivîsandina wê de dê xuyakirin ji me re ino her du ji hevdu cawaz in. Qur'ana pîroz ji me re kitêbeke, bangeheke, esaseke, vegereke esasî ye ku em lê vegerin. Lê belê ya ku jiyana xelkê peywendiya di navbêna wa de maf û wacîbatê wan nake dê xuyakirin, divê kitêbeke taybet bê bi wan. Ya ku navê wê nake destûr e. Pêxember aleyhîsselatu weselam Quran pê re hebû. Pêxember bi xwe Quran bû. Pêxember aleyhîsselatu weselam mane Quran dadikete ser pêxember suneta pêxember mesderê dua ye ji ji İslamê re aslan. Pêxember mesderê dua hazir e. Qurana pîroz ya ku dadikeve ser hazir e. Çi bi hacetê ku herê wethîqekê binivîsînin û bi dê xuyakirin eleqet bi neqebêran ew ket bêje ehlê ehlê Medînê de çi ye? Ji bo wilo tê xuyakirin ino divê tiştekî dî hebe ji xêrî Qur'anê ji xêrî sunneta Pêxember aleyhi selam ku navê wê nake wethîqe ye, kitêb e, destûr e, jiyana xelkê weke dibêje dibê rast û durust bike, bê çawa wê bi hev re jîn. Û çilo vê dewleta henaqê wê bi hev re birêve bin. Pêxember aleyhi salatu weselam ev wetîqeha wextê ku nivîsand ya ku îro li hemû dinyayê û li hemû welatên pêşketî welatên weke dibêje dibê ê gelekî weke dibêje dibê de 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 weke dibêje dibê li ser hemû welatê dinyayê bi jiyana baş û xweş diqedênin û ku dibêjin dewlet dewletê pêşketî dewletê bi dest û bi heq û maf û tê de ku diyar in destûr li cem wan nake tiştekî muqeddes e. Bê çilo Quran li cem me muqeddes e, destûr jî li cem wan jî muqeddes e. Ev dê xuyakirin ino ev destûr ku hate nivîsandin divê rêz û îhtîrama wê were girtin. Baş e, yek sual, çima em hacetê destûrê ne û Quran nav me de ye? Quran di nav me de ye, em misilman em pê bawer in. Baweriya me pê tê û baweriya me pê bawerîke mutleq e. Yanî şek û şubhe jî tê de nîne. Lê belê bi me re hene kes in ew jî welatî ne, ew jî kurê welat in, ne misilman e. Vêca ew hîç îmanê bi Qur'ana te nayênê. Te bi îmanê bi Qur'ana xwe tênê ala esas inu kitêbeke ji Xwedê Teala daketiye û weke dibêje dibê li cem te di cihekî dê tiştek ser re nîne na yekî dî dirx te de heye ew jî birayê te ye kurê welatê te ye ne misilman e ew bawerî hîç ji mînakê nîne. Baş e, bahweriya te tişkî tê û bahweriya wî pê nayê. Hel çi ye? Hel ku hûn her du herin di navbêna xwe de soz û peymanekê û ehdekê binivîsin, deqena hûn her du bidine ser. Ser riya wê, deqena jiyana we rast û durist bike. Û Pêxember eleyhîsselatu wesselam bi vî karê hara bû, dema ku wetîqa Medîna Munewwer nivîsand, deqena bibe Weke weke dibêje rêberekî ji navbêna weke dibê xelkê Medînê misilman bin yan ne misilman bin cihû bin, ereb bin yan xêrî ereb bin. Deqena jiyana wan nake rast û dirust bike. Baş e îro kesên hene îro kesên hene Dibêjin bê ku em destûrê binivîsin, destûr çêbê, em ê dûrî Îslamê kevin. Em ê dûrî Quranê kevin. Yani kes ne misilman in, kes ne misilman in û hingî misilmaniya xwe de wilo gelekî jdehayîne. Dibêjin ku em destûrekê binivîsin, îhtîmaleke em ê ji Quranê û ji Îslamê fesil bin. Ji bo vê hinekê jiyana me, mujtemeyê me, welatê me nabînin misilman ne. Gelo gotina we rast e? Nexêr. Ji ber ku ê got destûra li hemû welatê dinyayê destûra dinivîsên ji welatê xwe re dibêjin em ê rabin dest destûrê kin. Baş e ew kaniyên ku em malûmatê xwe jê bidine hev ku em destûreke birê xwe binivîsînin. Ew weke bi mercîyet û vegera ku ino em destûra xwe ser esasê wê binivîsînin. Gelo çi ye? Yek jî berî hemû tiştî dînê milet e. Dido adat û teqalîdê milet in. Sê destûrên xeyrî me ne ê ku em karibin ji wan jî îstîfadê bikin. Ê ku weke dibê li pêşiya me destûrê xwe nivîsandine û bi wan re weke dibê serkeftî bûne û jiyana xwe de baş bûne. Baş e bo çi em ê xwe carekî dî me em ê xwe ke bijin bi mandû kir xwe teebêne ji bo xatir ku em heta ku tiştekî binivîsîn. Ê ma vace hesa li ber destê me ya em ji wan fêde bikin. El-hikmetu dalletil mu'min eynema wecedeha fehuwe eheqqu biha weke ku Pêxember aleyhî selatu weselam bêjî. Ji bo vê wextê ku em destûra xwe binivîsînin merceiya me Qur'ana pîroz bê, suneta pêxember bê aleyhî selatu weselam, icmaa misilmana bê, adat û teqalîdê me misilmana bin. Adat û teqalîdê birayê me ê bi me re ê ne misilman di mujtemeyê me de dieyşê adatê wan jî weke ê me ne. Goro gelek car tê bîne keçikeke bi heceb e, misman serê wê ye. Ya bo tê bîne maşallah ji xwe de ev ev çi malbata va golo misilmanî cem xwe de tebqê ya ya wala ne misilman e. Ne misilman îhtîmala wala aîleke êzîdî da misilman de hene wala şerbal tê serê xwe. Ji bo wilo kerî bira adat û teqalîdê. Milet jî dibê weke dibê kehenîk û serçavek ji bo xatirê bibê mesder ji bo merciiya destûrê. Baş e, werin vêca ev ev birakê me misilman ê got tirsa xwe dine xuyakirin. In wela got destûr çêbê misilmanî namênê. Em ji wan re dibêjin dîtina we û nêrîna we tiştekî xelet e ji ber ku em destûr wextê nivî borî nivîsandin wê merciyeta wê nake li ber çavê xelkê bê û wê merciyeta wê li gor îslamê bê li gor adata bê li gor ila axirî. Baş e em werin vêca ew kesê ê muaridên we. Ê vêca îtîcahê xwe dijî dîn in. Dibê yaxî ku vêca un destûrekê binivîsînin ku merciyeta wê nake îslam bê, vegera wê Qur'ana pîroz bê, sineta pêxember bê. Manayê divê ti karê me nebê ino vêca em bibine em bibine vêca heme bibine misilman û heme bibine mela û heme rihê xwe berdin û heme kirasê xwe kin kin û rajine sîwaka tu şixlê me neba ji xeyrî vêca em jî bibine pey bibine Rîcaleddîn wek ku ew dibêjin Rîcaleddîn ya bê çiqasî ev gotineke ne baş e. Rîcaleddîn. Hûn zanin ku ev gotina Rîcaleddîn gotineke elaqetê bi Îslamê re misilmaniyê re nîne. Rîcaleddîn çi yanî Rîcaleddîn? Kurd dibêjin Rîcaleddîn ê ku îhtîmalê bi dîn kir dibêjin xulamê bavê wa ye Rîcaleddîn. Rîcaleddîn gotineke kenesî ye. Gotineke ji alema Ewropa gihaye me. Ji ber ku dema ku weke dibêje dibê peywendiya di navbêna kenîsê û di navbêna dewletê de birîn ku ew kesê got çine kenîsê çine kenîsê û di kenîsê de dibine dibine keşa û ilmê lahût û kehanût dixwênin ew na rîcaleddîn in. Ji ber ku ew nake bes ji bo wa tenê ye. Cema Musulman recul dînî recul dîn kî ye? Ti recul dînî. Ew ha weled dîn e. Bîrek li mala xwe imraet û imraet dîn e. Ê ku dikana xwe dikanê difiroşê ew be'e mutedeyîn e. Ê mamosta muellim mutedeyîn e dîn e. Çi ye wela recul dîn? Ev gotina recul rîcal dîn ev gotineke şer e ne xêr e. Û eva hene dihêlê ku in wela misilman heme êgo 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 piçikî îhtîmamê re ji kitêbekê bixwînê Quranê bixwînê wan pêşe dikin recul dînî recul dînî gotineke wilo wilo yani naşirîn مع الاسف الشديد مجتمعي مالpey çûye û istixdam dike eger piçikî weke dibêje li cem me musteleh heye mustelehê ulema ne rîcal dînî Ji me ulema in ji ber ku ê ku di îslamê de û di îslamê de dixwîne û îhtîmamê pê dike dibe alim. Alim el eqel çî di ulûmê îslamê de. Naw na navî wî nake mela ye. Li cem me kurd navî mela ye. Û mela we ma edrake ma mela di mujtemeyê me kurd de. Mela ê ku di mujtemeyê me kurd de bû rêber bûn. Rêber bûn, murşid bûn, serokê şoreşa bûn, daxwazê mafê xelkê bûn, daxwazê mafê mileta bûn. Mela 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 Rida, Mela Seîd, Mela Ubeydullah, Mela Mistefayê Berzanî û tu behsa wan bikî hemû mela bûn. Koro ne mela cihê cihê wa di tarîxa me de bide xewa me'lesef nebû û tên îro şerê Ve mustelehatê me dikin, dixwazin ku mela dûr xin, dixwazin ku şêx dûr xin, dixwazin ku çi kin û çi pê ve bizelqin recul dîn. Recul dîn. Dice bi zimanê erebî jî dibêje. Xwezka bi zimanê kurdî jî gotibana. Gotibana wela te zilamekî mutedeyîn î. Wilo gotibana dînê xisarê bû dîsa. Recul dîn. Gelî biram dibêjin dibê ino dewlet dewlet şexsiya xwe îtîbarî heye. Ev şexsiya henakê nabe ku tu merciya wê nakê bixê tiştekî mueyen. Tu bixê merciya wê bixê îslam dibê te muşkile. Yani sifet dewlet dibê dewle îslamî ye. Başe gelî biram em nabêjin ino merciyet ya bi tenha bi tenha Qur'an e. Ji ber ku tiştên hene di Qur'anê de weke dibê hatine hatine we sînorê we heye, tiştên hene di sunneta Pêxember aleyhi selam di Qur'anê de nehatiye, tiştên hene di di karê xelkê de adat û teqalîd de di sunnet û Qur'anê de nehatine, tu nikarî bêjî ino merciya wê na Qur'an tenê ye. Ji bo wilo merciyeta destûr wextê ku were nivîsandin merciyeta wê nake. Quran bê, sunet bê, karê misilmana bê, adat û teqalîdê mileta bê, dijayetî bi nivîsandina destûreke pêşketî nabê. Cemî'ê destûrê dinyayê weke weke me got, cemî'ê destûrê ser va tişê hanakê ava ye. Baş e gelî biram. Hûn zanin mana destûr di welata de çilo tê tetbîrkirin. Dema ku destûr tê nivîsandin ne însanek dinivîsênê, kêfa wî hatiye dinivîsênê û tê dibêje xelkê dibê eva hanakê ser we ferz e. Di adetê de nivîsandina destûra de newre ye. Bîkûn lejnek heye, ev lejne hanakê dihilbijêrin. Ev lejneha ku dihilbijêrin ji hemû kesê vî welatî tê de hene. Misilman hene û ne misilman hene. Ulemayê îslamê hene û ulemayê ji xêrî ne îslamê tê de hene. Yanî ulemayê qezan pê ne ê ulûmê îslamî, ulûmê dinyayê, ulemayê tib tê de hene, ulemayê muhendesiyê tê de hene, ulema yanî ji hemû ulûma jî tê de hene. Wextê kom dibin û destûrekê dinivîsînin, qanûnî tê de hene, qanûnî tê de hene, ulemayê qanûn tê de hene. Ku ro îro destûrek ji me re dinivîsandin, yekî ku qanûn xwendî tê de nîne. Muşkileke gelekî mezin e. Felmuhim piştî ku nivîsandin hilbijartin, vê destûra he dibine ku dê, vê destûra hene dibine berleman. Dibine berleman û dirabin dengê xwe didin ev destûra hanakê gelo meqbûl e ya ne meqbûl e? Vê ceyal berleman wê teswîtê kê wê bê erê wela meqbûl e yan wê bê nexêr ne şixulê berleman e daxile nav xelkê bera teswîteke şebî ser çêbê xelk weke weke întîxabatê dinyayê tevdekî kan xelkan wê qebûl ke qebûl nake elmuhim întîxabê ser heye. Girî bira tiştekî gelekî muhim heye divê em zanibin. Eger hukmek di Qur'ana pîroz de hebe. Meselen êgo diziyê dike hukmê wî di İslamê de eger şurûtê xwe pêk anîn ê diz gereke distê wî jê bê. Ev hukmê İslamê ye. Baş e dema ku lejna destûrê lejna destûrê hukmekî binivîsin bê wele êgo diziyê bike di vî welatî de em ê distî jê kin. Taban ev hukmek ji ku ye? Ji Qur'anê ye. Di wê lejnê de ya ku nivîsandine ekîd hineka ne misilman hene. Ê di lejnê de muarid in. Wextê muarid in wê vêje. Binûdê ku ser îtîfaq kirine ji xwe îtîfaq kirine. Yê ku îtîfaq nekirine wê bêjin di her bibine berleman teswîtê ser bikin yan daxile nav milet bera teswîtê ser bikin. Baş e. Dema ku berleman teswît ser kir bê erê okê yan milet bêje bê erê qebûl bikin wî wextî wê distê ê misilman jê bê û distê ê ne misilman jî wê jê bê ne ji ber ku Qur'ana pîroz gotiye. Ji ber çi? Ji ber ku ev mesele hanake ev bediha bû qanûn di dewletê de. Bû qanûn di dewletê de. Ji bo wilo gelî bira îro ulemayê ulemayê qanûn dibêjin divê çi tiştekî di îslamê de hebe lazim e berî got bi wela Qur'anê xwe xwe Teala gotiye li ser xelkê bitebqêne yala xelkê bitebqêne divê bibê qanûn bibê qanûn Ji dema mustelehê ev mustelehê henakê belav bûye ji dew ji destpêka ku destûrên weke dê ku nû hatin nivîsandin xelk dixwazin dibêjin dibê şerîetê teqnîn bikin teqnînê şerîa teqnînê şerîa yanî çi ye yanî şerîet û mebadiê îslamê lazim e bibê qanûn eger bû qanûn hingî alim wê tebiqênê wek me got ber ku qanûn e ta îro wextê ku Tu tiştekî dikî mirûr derbas dibî surata rê got sed bî got 150 derbas kê çop te girê kaymeroyê te girê. Ev yasa heş ku hatiye qanûna heş ku hatiye. Ev qanûna hanekê cema misilmana nîne illet qanûnê xwe am de inno wala xetara. Kesekî maşaallah ebqeriyek da me kurda de nîne ku wala vê qanûna hej deynê. Ji ber ku ne seyarê me hebûn, bi zorê bi heywanê me hebûn ku lê siwar dibûn. Teyib ev qanûna hej ku hat. Ev qanûna hej ku hat. Ser me ferz bû îden. Newlê ser me ferz bû. Manayê nake me ji xeyrî xwe aniye û tiştekî baş e û muaredê bi mebadiê me îslamê re nakê û muaredê bi adat û teqalîdê me re nakê û dema got lê dibêje de ji mesleheta me re ye em ê tebiqên. Teyib te çilo tebqênê? Ser kêfa xelkê ye. Dê bi Xwedê ku ser kêfa xelkê bî, wê alem ji bedila 160 meşî û 180 meşî. Û behwer kin behwer kin. Ku uqûbe û muxalefe, muxalefe, di qanûna mirûr de nebe, însanek di mirûr de jî nafirqêne. Belkî nefsa wan ê ku di mirûr de ne ew bi xwe nafirqêne. Illa însanekî ku rê bimeşê ku bigihê heddê ino sir'eta zêde, bê bi Xwedê ez nalezênim. Cemaetê qanûnê gotiye nelezêne ez nalezênim. Ya bo dê bilezêne walla bi şolê ma hêrê ka bilezê biçikî. Da ya xîz nalezênim. Kuro çima tu nalezênî walla kamyon li pêşa te nînin. Dene welê bê a ev ev xîlaf e bi navbêna însanê misilman ku li qanûnê dimeyzêne ku tiştekî muqeddes e û navbêna însanê ku ne muqeddes lê dimeyzêne ji tirsa ye. Ya xî walla kamyon li pêşa te nîne. Bimeşe. Ya bo kamîra li pêşiya min nîne, ew kamîra ku mirûr û beşer daniye, bes kamîra Xwedê Teala li ser me re ye. Baş e min lezand min yekî qelba na jî kuşim. Koreyaxî min lezand birxok di bin seyarê de filitî. Ew seyara min liv qulibê. Baş e çi ferqe di qebêna wî însanê ku dirajê ha dirajê dirajê kêrê yan dirajê demançê û dixê qehvê xwe de xwedikujê û navêna wî kesê ku seyarê de tajonê seyarê tajonê û dibêje انه والله ku ez bile ez bi lez bimeşim ihtimaleke qewî ez bimirim jî ez mirim cehnema min kirî baş ev ne muntehir e ji lewma gelî bira gelek welata ulemayê misilmana fidû derxistin ku ê ku tecawiza sur'eta rê bike û bimire muntehir e. Xwedkujiyê. Ev ferq di navbêna qanûna ku ino îhtîrama wê werê girtin ke muqeddes e û qanûna ku îhtîrama wê werê girtin ji tirsa bê. Ji bo wilo gelî bira mercîyeta destûrê dema ku ew mercîyeta ha nake, mercîyeta wê nake dînê milet bê, adat û teqalîdê milet bin, îhtîrama wê tê girtin. Îhtîrama wê tê girtin. Û destûr destûr ser kesê ferz ser xelkê ferz e ne ser kêfa xelkê ye. Wextê ku bû qanûn wala qanûnê gotiye qanûn ferd e. Taban em diştexilin îhtîrama destûr û îhtîrama qanûnê û ferzbûna wê ser milet em behsa wê ku dikin em behsa wê ne di dewletên ku îhtîrama xwe digirin. Îhtîrama miletê xwe digirê, îhtîrama destûra xwe digirê, îhtîrama tetbîqa destûra xwe digirê. Lê wela welatek bê ku îhtîrama destûra xwe negirê û qanûna xwe netebqênê û ê dolemend ê dolemend jê baz dê û ê feqîr ser ser serê feqîr ê feqîra were tebqandin ha were pêk anîn musîbetek e. Musîbeteke gelekî mezin e. Wela ê got sur'etê bilezê belkî yekî feqîrekî piçikî lezandiya bavî nexweş e pêrê wê hêdê mistişfê haleteke tar a û ah wela kamîra çend pêrî jî anî suretî jî girt. Ha wextê got ev însane hinekî xaseten got muxalefa hinekî gelekî giran bê herê yaxî wela musîbeta bi Xwedê ez bi Xwedê hal û meselê bivîne na divêt bidê. Inna lillahi wa inna ileyhi raciun wê dê. Da îhtîrama qanûnê re xem nake. Te lezandê tê de rîbayê dê. Bes însanekî bi dehê cara tecawuz kiriye, wela ji ber ku kurê mesûlekî ye, ji ber ku wasta wî heye, ji ber ku weke dibêje dengê wî na ji dengê ê muwezif bilintir e, ha bi teqênî ke tenê ehlul komputer xê, wela muxalefetî siêka neke, siêka mesihka. Ev dewletê halo ku destûra wan ne Quran bê, Ha got destûra we hemû kitêbê semawî werin bibe destûr ji wanakê re wê jiyana wanakê jiyaneke xirab bê. Ji ber ku natebqînin, ji ber ku pêk nayênin û ew bû gelî bira wextê ku hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam bû wasta bûne wasta ji bo pîrekeke mexzûmî dizî kiribû. Dizî kiribû pîrekeke mexzûmî bû dizî kir hatin jê re kî xiste wasta yekî li ber dilê Pêxember şêrîn bû Usame Usame bin Zeyd Wextê ku hat deqena jê re bibe wasta rabû pêxember ez bû. Pêxember ji Usame re dibêje Eteşfe'u fî heddin min hudûdillah Taqiye bûye wasta ji bo xatirê ku tişt tiştekî Xwedê Teala dixwaze û pêk neynin. Eteşfe'u fî heddin min hudûdillah Wellahî lew enne Fatîmete bintu Muhammedin sereqet leqeta'tu yedeha. Ev bû qanûn. Çima ji ber ku Pêxember aleyhî selam berî ku behsa Fatîma ke ji wan re got ku ev ne hukmê cahilî ye, kane îze sereqa fîhim el-daîf eqamû aleyhî el-hedd we îze sereqa minhum el-şerîfu terekûh. Ema wellahî lew enne Fatîma bintu Muhammedin sereqet leqeta'tu yedeha. Ev e destûr û ev e qanûn û ev e ya ku weke dibêje divê ji insana tê xwestin ku îhtîrama wê bigirin. Gelî bira. Xelk çima ji merceiyata îslamî ji destûrê tirsê? Çima xelk ji me tirsê? Daha dînê me dînekî paqij e û pak e û em hemû zanin ku dînekî rast û dirust e. Çima xelk ji me tirsê? Ji bo çi? Çi yanî ew metirsiyê ku li cem xelkê çi ne û çi ji me tê xwestin deqena em wan metirsiya ser wa hilên înşeallah em ê di beşê dua de biştalin. Ez ji Xwedê Teala dixwazim ku me binivîsîne ji wan kesên ku guhdariya gotinan dikin û didin pey gotinên baş. Ya Rabbî tewfîqa me bidê di têgihiştina Îslama rast de û ya Rabbî ti fehma Îslama rast û karê rast ê ku tu ji me dixwazê ya Rabbî ti me pê bidê fêmkirin. Ya Rabbî ti jiyana me bextewar bikê û xweş bikê ku em ser rêça Pêxember aleyhî selam jiyana xwe biqedên. Ya Rabbî ti me û dê û bavê me û xizm û ehlê me û zarok û jinên me Efû bike ya Rebbil Alemin û gunehê me tev deka bibihûrê. Ya Rebî rehma xwe li Meryem Silmana bike û li Meryem me tev deka bike. Wa sallallahu wa sellem ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.